Xatirya we. Ew çavê reş belek gulem kir gelek kir mîna kalek min felek. Ew çavê reş belek gulem kir gelek kir mîna kalek min geriya felek. Çavê rêgirê delal. 5 euro diyariye çavê Rênas û Narînayî bi navê Rêgir Çarço. Çavê hemû bêvala rêz û silav. Dünya bizi ber çava windava Rêgir newesava Teşiger ya felek. Dünya bizi ber çava windava Yarı newesava Teşiger ya felek. Ew çavê reş belek Kulem kir gelek Kir mîna kalek Li min geriya felek. Bijî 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 bijî. Hêviya min dîdar e, dilê min hewkar e, dûrketin neçar e, civîne fer. Hêviya min dîdar e, dilê min hewkar e, dûrketin neçar e, civîne fer. Min got ez xurteke, ez ê evîndar bibe, pişkur zanîbû mirine, ez ê pêjar bibe, îroj bûme evda, bi çolan ketime, ger mişkur zanîbû, ez ê dîn û har bibe. Aha! Ez ê dîn û har bibe. Mirela misali, navê wê eşqê ya, dest bide bi canî, te bûye fitûwa, nema fayde dike, ev qîrîn û hewa, girmiş kur û zanîbû, ez ê kur û lal bibe. Devrê qebrê kevin.